Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum rahmetullahi ve berekatuhu. Gelî temaşevanê hêja, temaşevanê Rêwiyê Welat. Rêwiyê Welat vê heftê li welatê Serhedê yî. Li paytextê Serhedê li bajarê Wanê yî. Bajarê xweş û şêrîn, bajarê bi behr, bajarê bi şinayî, bajarê bi dîrok, bajarê her tiştî wê heyî. Ka ez ê ji we re behsa çi xweşikbûnayê bikim? Ez ê çi ji we re bibêjim? Ancax vî xweşikbûna Wanê ancax meriv lê bigere, meriv bibîne, meriv bi çavê xwe bibîne. Ancax min bibîne. Bi dîtina me re hûn ê jî temaşe bikin, hûn ê jî bibînin. Ez bawer im wê kêfa we ji Wanê re were. Hûn ê kêf xweş bibe bi Wanê. Kerem kin em li Wana xweşik li paytexta Serhedê bigerin. Kerem kin bigerin. Em li Wanê nin, em li sembola Wanê nin. Em li çiyayê Eregê nin. Em li çiyayê Ustad Bedîuzzeman ciyê ku ketî înzîwayê, em li wê derê nin. Belê em li rex û rexê rê hinek nivisandin dibînin. Van nivisandinana gotinê ustadê me Ustad Bedîuzzeman e. Ji ber wê yekê ez dixwazim van gotinana ji we re bixwînim. Ustad li vê derê dibê ku ez îmana miletê xwe ku di selametê de bibînim, Bira agirê cehenemê bira min bişewitîne ez razî me. Belê temaşevanê hêja. Em ê ber vê erekê, em ê ber vê şikeftê, em ê berê înzîvexana ustadê xwe yawaş yawaş em ê herin. Kerem kin em bi hev re bimeşin. Di riya înzîvaxana Ustadê me de meşa me berdewam dike. Lê belê ez dixwazim vê bibêjim, di riya înzîvaxanê de aliyekî dengê avê, aliyekî dengê çûka û şinaya dara em dibînin. Em xweşbûna çêkirina kaînatê dibînin. Em mezinantiya Rebbê xwe dibînin, em nas dikin bi van tiştana. Lê belê nivisandinekî, gotinekî Ustadê me li rexê min e, Ez wî jî nexwînim, ez derbas nabim, ez ê ji we re bixwînim. Ustad dibê, ev kaînat, ev erz, ev kureyê erz daîma weka fabrîqeyê dişoxile û her daîm vala dibe û tije dibe. Heqîqeten dinya we reyî, kaînat we reyî. Kerem kin em bimeşin. Belê, bi hevaltiya gotinê Ustad Bedîuzzeman Seîd Nûrsî, bi gotinê Rîsalê Nûr em meşiyan, em hatin pala çiyayê Erekê. Belê, xisûsiyetiya ev derê ev e. Ustad Bedîuzzeman wexta ku Cumhuriyet ava bû şûnda, wexta ku meclîs neket serî wî, got ez ê vegerim welatê xwe. Ez ê vegerim Wanê. Got ez ê ji xwe li wê derê medresekî ava bikim, ilim şanê însana bidim. Ez ê îmana însana, îmana misilmana xelas bikim. Û Ustad di vî dunemê de hate Wanê, hate Erekê, hate vî palê, hate ev medresa piçûk. Û Ustad li vî ciyê ku ana min xerabe dibîne, hûn wer lê nenêre, ev der ciyekî manewî ye, medresekî kevn e, Ustad li vê derê cî dide xwe. Hem înzîwa dike, hem xwendinê dielimîne, hem medresa wî ye, hem înzîwaxana wî ye. Û li vê derê jiyana xwe dest pê dike. Lê belê, lê belê, ê ku hezma wan, tehamula wan ji îslam û îmanê re tune ye, vî tiştê Ustad ji wan re pir tê. Ji xwe talûke dibîne. Ji xwe di tarîxê de daîma wer çêbîye. Însanê xerab pêxemberê Xweda ji xwe talûke dîye. Weliyê Xwedê Teala ji xwe talûke dîye. Li vê derê Ustad înziwa xwe dabû, di ilmê xwe dabû, di medresa xwe dabû, di zanebûna xwe dabû. Rojekî hatin wî ji vê derê hilanî. Go emrê sirgûna te hatî. Go emrê nefya te hatî. Ustad ji vê derê girtin berî wî da Anadolê. Berî wî da nefyê. Ustad heyata wî na nefyê, heyata wî na zîndanê li vê rê dest pê kir. Belê, berî wî dan Eskîşehîrê. Berî wî dan hepsa Eskîşehîrê. Û pişt re ji xwe naxwazim bêjim kezeba meriv dişewite. 30 sal emrî wî li hepsa, li Sirgûna, li Isparta, li Denîzlî, li Efyon, li her derê Anadolê emrî wî derbas bû. Tam 30 sal. Û hetanî ku ew jî bi şiklekî dizî hate welatê xwe, hate herema xwe, hate Urfayê, bîna welat jê dihat. Û li wê derê ji xwe hûn jî zane. Emanetê Rebbê xwe teslîmî Rebbê xwe kir çû. Lê belê rêwîtiya nefya wî, rêvîtiya muhacereta wî ji vê derê dest pê kiribû. Me jî xwest ev ciya em bi we re par bikin li ser ekranê Rêber TV. Belê em li Wanê digerin. Em li ciyê wînê xweş digerin, li ciyê wînê manewî digerin. Hûn jî bi me re bigerin. Deng û dengbêj ji çanda vî heremê yê. Me jî xwest li Wanê, li bajarê Wanê em li ser vî çandê me xwest em deng û dengbêja bînin ser ekranê rehbertê wî. Em bînin li ser bernama Rêwiyê Welat. Belê, dengbêjekî min li rexê min ji Wanê yê. Ez ê dengbêjê me nas bidim naskirin û pişt re em hingî sohbetê biki, pişt re bira bira wî zarê xwe nê xweş, wî dengê xweş ji me re bira yekî bibêjî înşeallah. Lê belê em ê ewilî dengbêjê xwe nas bikin. Me nas bik birayê min. Navê min Ramazan. Kekê Remez Wanê yî? Belê. Belê. Kekê Remezan, me behsa dengbêja kir. Gelo dengbêjê we, dengbêjê Wanê zaf henin her gelo? Belê hene, yanî yê berê hene. Ê kevn hene? Kevn hene. Pekî li ser îlahî û li ser qesîda ev dengbêjî heyî tune? Yanî ser qesîda berê hebûn tabî wefat kirine gelekan. Belê, belê. A niha yê genc hene êdî. Yanî tu dibê meydan ji ciwanan re maye. Belê temaşevanê hêja. Gerçî kekê Remezan jî ka ciwan e. Em ê wînê dengê wînê xweş em ê jê înşallah qesîdeyekî îlahîkî ez bêjim. Gelo çi bêjim? Tiştekî xweş em ê guhdarî bike. Kekê Remezan em ê ji te çi guhdarî bike? Em ê înşallah ew jiyana me herimê dewere Îslama delal. Belê. Yanî li ser jiyana însana ku çawa ku ji ulçiya Îslamê çawa derketiye û însan hatiye çi halî, çi hatî serê însana wê kekê Remezan bi senet, bi dengbêjî wê ji me re bîn ser ziman. Kekê Remezan kerem ki. Ew jiyana me herimî dilê min derda hedimî. Çavê me zû de qerimî de were Îslama delalo. Çavê me zû de qerimî de were Îslama delalo. Min te hinda kir ci sistî ez bûme wek çerm û hestî li te digerim helbestî de were Îslama delalo li te digerim helbestî de were Îslama delalo. Ez bûme wek har û dîna, ketim çola wek mecnûna, di hawîn û zivistana de were Îslama delalo. Di hawîn û zivistana de were Îslama delalo. Li ser te ez dikim zarîn, dil bûye elem û birîn, weke cezerî û mizgîn, de were Îslama delalo. Weke cezerî û mizgîn, de were Îslama delalo. Aşiq dikin ax û eman gelo dibe kîja zeman gel te xweş e dem û dewran de were Îslama delalo gel te xweş e dem û dewran de were Îslama delalo. Oy oy. Xwedê ji te razî be kekê Remezan Rehmel miriyê te be ew ruhê te ew dengê te sax be înşallah. Belê temaşevanê hêja kekê Remezan bi wî zarê xwinê xweş ji me re li ser halê me li ser jiyana me niqirand û got em jêr duacînê Xwedê jê razî be li welatê Wanê li bajarê Wanê Gera me berdewam dike me bişopînin. Belê temaşevanê hêja, temaşevanê bi rûmet, bi qîmet. Gera me li bajarê Wanê, li bajarê Behra Wanê berdewam dike. Belê emana li ciyekî Ku otantîk dibêjin ciyekî wiha xweş emane lê nin, lê belê li rexê me misafirekî me, mêvanekî me, eslinde em mêvanê wan in, lê belê ji bo xeberdanê, ji bo gotinê, ji bo behskirina naskirina Wanê û navçeya wî na merkezê Tûşbayê însanekî bi qîmet, bi rûmet mêvanekî min heye. Ez ê ana derbasî wî bibim. Em ê wî nas bikin înşallah mêvanê xwe û piştre em ê pê re sohbetekî dest pê bike. Gelo li bajarê Wanê çi xweşbûn heye? Li navçeya wan a Tûşpayê çi xweşbûn heye? Wê ji me re behs bike. Serokê me li rexê min e. Em we nas bikin kekê min. Belê, ser çavan, ser sere hatin. Çavê we rihê we sax be. Gelî temaşevanê hêjan. Belê niha Televizyona Rehberî îro mêvanê me ye. Belê. Ji niha me Tûşpayê me mêvan kirin. Em jî niha bûne mêvanê we, malê we. Ser wî ser çavê me re hatî. Ser çavê, Xwedê ser ji razî sera. be. Belê. Niha ez Fevzi Özgökçe, şaredarê Tûşpayê. Tûşpayê. Belê, 2014 da ez vira bûne namzet. Belê. Însanê me, xelqê me elhamdulillah. Serokê me em we pîroz dike wê çaxê. Xwedê ji we razî be ser çavan. Belê. Çar sal e em ji hatine vir. Me dema ji Wanê Tûşpayê Me xizmeta lê nihêrîn, me got memleketê me hêja ye. Rast e. Memleketê me dinyayê ti tiştî wî her dî yanê zêde ye. Heqîqeten werê serokê. Ama em nikarin nîşanê xelkê din. Em nikarin bêjin ka cîkî geranê, cîkî xwarinê, cîkî kultura me, cîkî sanata me ku ye. Em ji we me got em ê dest pê bigirin. Yanî çi xweşbûnê me heye? Kak em çawa bikin? Belê. Ne were serokê Ji me. wê jî em Şaredariya Tûşbayê em Tarihî Kentler Birliği jî dibêjin Tirkî. Belê, belê. Em jî bûne üyeyê wan. Dema em ketine wir me got ev kultura me han Belê. ew nêzînga 2000 sal ji beriya niha însanê me niha tewna em vira tarihî. Em ji Tirkî dibêjin malê Wanê ji berê. Belê, belê. Xaniyê me yê kevn. Belê. Niha hemû hûn zanin memleketê me, însanê me ji dibêjin nav betona da, nav pirkêta da, nav ewa heyata xwe dewam dike, hemû naxaşî ye. Ema ji vir me kerpîç, malê me yê kerpîç, malê me yê ji Wanê bi heta niha ça bûn, ji niha me wan 4 hev ji mal vir çêkir. Ez hinek ciwanê me, keçikê me li vê derê dibînim. Van keçikê me çi karê dike bi serokê min? Niha em vira îş kurê ji tev me got ev malana me çêkirin. Ev malana ji bêhna însana ji ser piya disekinin. Me got em ê vira ça bikin? Ew tewnê me ji berê, xalîçê me, kîl em cê re dibêjin xaliyê kîlîm, ewna ji men hetanî niha însanê me dev ra. Ji Îranê em jin Turanê hecî kud kîlîm dihanîn. Me got asil memleketê me, asil cî wî ev der e. Aslında ev der e, rast e. Niha melimê me ji virane me got em ê wana jinê me, xwişkê me benê vira ev Tirkî dijin dezavantaj dê ji îmkanekî wan re em bibikin. Bira benê vira him mesleka xwe hîn bin, him zêrê milê xwe zêde bikin, him jî bira çeyizê xwe jî bi vê hazir bike. Çeyizê xwe, xebatê xwe him hîn bibin. Esas serokê min tu hûn dibe sebebê xêrkî jî aslında dibe wesîla xêrekî jî. Xwedê xêra we qebûl kî inşallah. Amîn, amîn. Em her daîm dibêjin meriv çi bike gerek bo xêrê bike bo riza Xwedê bike. Wellahî we reyî rast e. Niha însanê me ji vira elhamdulillah nêzîka 25 xwişkê me jin ji vira ser xalîça dixebitin. Xalîçeyê Wanê yê Tûşbayê ji berê. Niha vira cake nêzîka 35 qûrs em vira didin. Wan qûrsê me hemiya tek tek em dibêjin însanê me bira ji bên kultura xwe, înanca xwe, xebatê xwe bizanbin. Çi jî em bêjin ew nê rêvî ji memleketê me dênê bira bênê ji ew memleketê me ji malê Wanê berê vira him xalîça bivînin, him van memleketê me qaydê seyrangehekî her derê ji temaşa bikin. Ji van van malê me han 4 hev ji van her çar ji ayrî ayrî em bêjin keledoş yek dixwaze ji bo xwarinê em bêjin helîse em bêjin yemekê me em çeşîdê wan. Ê çanda Wanê ye. Yê çanda vir yek jî ji qawaltiya me Wanê însanê me dema tên Wanê îdî bira bên ji vir malê me yê kevn ji xaniyê me yê axayê me yê kevn vira vexwin. Wan çandana li vira bibîne. Gelî temaşevanê ez û serokê xwe em ê derbasî derve bibin. Em ê sohbet û muhebeta xwe li derve berdewam bike. Serokê min kerem kir. Belê temaşevanê hêja em li hundir bû min û serokê xwe me sohbeta û muhebeta xwe derheqê dîroka Wanê û Tûşpayê kir. Xwedê jê razî bû ji me re behsa tiştê ku derheqê çandê de kiriyê ji me re behs kir. Lê belê serokê min got çar ev xaniyê xweş me çêkirî van xaniyana ê dîrokê nin ê sembola Wanê ne. Ez ê mîkrofonê dirêjî serokê xwe bikim bira derheqê van xaniyana de xusûsiyetiya wan çi ye di nava van de çi tê kirin bira ji me re behs bike. Kerem bike serokê min. Belê. Niha malê Wanê berê ji pê kerpîçan dihate çêkirin. Belê. Yanî hemû temaşewan me hêja ez zanim dema mesela be kerpîça dikir zafê wan xebitîne. Rast e. Zafê wan kişandine, zafê wan jî kerpîç havîtine. Elhamdulillah ev malê han tê çêkirin. Me got niha ji însanê me dev dorê me nihêrê hemû jî bûne beton. Rast e. Îdî me got dema însanê me ji yazixa xwe re çêdikin îkincî Belê. qonot em dibêjin malê Belê. didiyan duyemîn çêdikin bira van mala ji xwe re çêkin. Rast e. Ev çar malê me han mîmariya wan tîpolojiya wan ji qaydê malê 2000 sal de heta niha kîjan mal hebûne ev mîmarê me ji Şabetîn Xoca Xwedê jî wî razî be ew hanê hemû çîzima wan çêkir ew wan hazir kir proje wan çiyar malê me yê Wanê elhamdulillah niha qediyan malê me malê ji Wanê me got tek em çê dikin îdî vira dûyê em ça bikin însanê me niha hêca me dît xwişkê me jin vira dixebitin. Kara wan çi çê dikin kîlim bin em bêjin xalîçe bin ew taqê em dibêjin ji wan xişir xişir ez ji wan vira niha ji büfê hene satiş büfa em wira em dibêjin însanê me dema tên rêvî demê tê ziyaret dikin em ê ka tiştê wanê muhim çi ye em çi bisînin em dema çûne memleketê xwe bibin em çi xwe ra bibin xwe ra bibin ji vira jî hemû hediyelê em. tiştê wan em vira dikarin bigirin. Niha elhamdulillah ji wanê vira kaniyê me yê berê ji eyvanê em dibêjin eyvan kaniya eyvan ji ew yek vir heye. Yek jî cihê temaşevan nêzînga hezar kesan Amfîtiyatro ji vira heye belê. Yek jî kevir ji me çêkir ew jî vira niha kafeteryakî mezin e restorankî însanê me dema hatin vira min çû xwe çi bixwin çi ew bikin vira jî mêvanî her tiştî hazir yani. Belê serokê min Xwedê pêxember ji te razî be. Belê temaşevanê hêja serokê min Govan xaniyana me çêkir, bi gorî tarîhê me çêkir, xaniyê berênin û di nava wan de jî ka zarokê me, ciwanê me tiştê xwe çêdike hediyelix em jî wana didi ê ku tê vê derê ziyaret dike em difiroşin wan ji bo ku xizmet çêbe. Em teşekur dikin ji serokê xwe lê belê gotin û xeberdana me bi serokê me re neqediya em ê derbasî 15 Temmûzê parqa wî û xweşikbûna wî çêkirina em ê bev re sohbetê bike. Serokê min kerem bikin em ber vî parqê herin. Berê temaşevanê hêja min û serokê xwe me got em ê derbasî parqa 15 Temmûzê bibe. Tabî 15 Temmûzê wextê tê gotin mana wî giran e. Lê belê ji bo xatirê wî giranbûna navî wî serokê me li Tûşpayê herhalde xizmetekî pir xweş kirî. Wê ji me re behsa wî xizmeta bike. Serokê me çi xizmet kir ji bo wî navî? Niha van behra xwe ve navê wî dinyayê hemû cîhanê însanê me zane. Dema Dihatî ber behra Wanê, cîkî tu rûnê, cîkî bigerê, cîkî pîknîkê bikî, cîkî Wanê nîbû. Tune bû, ne were serokê me, ev kêmasî bû yanî. Belê, ev kêmasîke pir mezin bû. Me got em ê dev dora behra Wanê însanê me dema hatin, em ê wisa bikin qaydê teşbîh nebe cineteke baqî, em ê înşallah Niyeta me hemû însanê me em hene wir, ama em çavê xwe jî gere van bivînin. Ya dinyayê jî ne were. Dinyayê jî em bivînin. Belê. Însanê me ji wana hem qadirşînas hem vefalê însanê me jî zêde ji wana heq dikin zanî. Belê. Belê. Dev dora wanê jî Tûşpayê niha Îskelê jî heta unîversîteyê nêzîka 5 kîlometre cîkî mezin beriya niha beriya me ji metrûk bû. Belê. Qaydê çöplükekî bû hema. Me dest hawît nêzîka 80 donimî Parkeke mezin jî heremê me elhamda qedand. Însanê me dema tênê her ro tu bêjî sankî eyd e. Sankî tu bicî tişekî hema numayîş e. Kêf û şayî ye. Kêf û şayî ye her daîm. Daha me got ber behra Wanê însanê me dema hatin çunkî lêpê berê însanê meriv caka ji tedaviyê ji însan re şifa ye em dibêjin. Ew dengê avê. Ew dengê avê, rûniştana avê, ber xeberdana avê. Ji wira hewzekî pir mezin me çêkir. Însanê me dema tên zarokî xwe bira bileyzin, gencê me bira ji lezkî xwe bikin, jin, xwişkê me, birayê me, mezinê me, kalkiyê me, pîrê me wira rûnê ber behra Wanê xeberdanê xwe ji parkê bikin. Belê. Niha nêzînga sed donimî jî ya ikincî etap em jî dibêjin. Xwedê muwafaq bikin inşallah. Ew jî inşallah hê nêzînga unîversîte em dewam dikin. İnşallah. Parka me ji memleketê me re xêrlî bi barek be. Ser xêrê bî inşallah serokê me. Belê. Xêncî ala şîn dibêjin, tirkî dibêjin mavi bayrak. Ji vir ha jî dev dewra behra Wanê jî yek teze şeredarê Tûşbayê girt. Ez we pîroz dikim. Şeşê pîroz dikim. Şeşê Temmuzê inşallah em ê wî jî vekin. İnşallah. Em Mûşaxê jî em hêvîdarê wan e em İnşallah ku zemanê me firseta me çêbe. İnşallah ser çavê min. Em teşekkür dikin. Xwedê ji we razî be. Spas dikin. Xwedê ji we razî be. Gelî temaşevanê ja serokê min got parka xweş me ciyê xweş vekiriye ji bo ku însanê me li ber behrê rûne bêhna wan bira derkeve û ji bo ku 15 Temmuz jî bîra xwe bibîne û ji ber ji xeyrî viya got hîna xizmeta me berdewam dike. Serokê min li nava xanî de sohbeta xwe da me, li derve jî me sohbet kir, li vê derê jî bi me re sohbet kir û me neşkan, me kir mêvan. Xwedê jê razî be, rehme li miriyî wî be. Serokê min teşekur dikim, Xwedê ji we razî be. Belê gera me li bajarê şêrîn, bajarê xweş, bajarê Gola Wanê, bajarê Wanê berdewam dike. Em bi hev re temaşe bikin, em bi hev re bibînin. Belê temaşevanê hêja, temaşevanê rêwiyê welat. Gera me li bajarê xweş, li bajarê Wanê berdewam dike. Belê kesê ku were Wanê Nê ser behra Wanê çênabe. Çunkî navê Wanê bi behra Wanê re meşhûr e. Ez dibêm behra Wanê însanê derve dibê gola Wanê gelê temaşevanê de lê belê gelê Wanê viya qebûl nake. Dibê gola Wanê behra me ye. Ana em jî li ser behrê ne, li ser behra Wanê ne em digerin, em bi teknê digerin. Lê belê kekê me li cem me yê. Hevaltî me dikin Xwedê jê razî be. Piştî nasdayîna vê derê ku me nas kir, me bo da naskirin, em ê mîkrofon dirêjî kaptanê xwe bike, em ê kekê xwe nê kaptan jî nas bike. Bira wî jî hingî ji me re behsa ku vî îşî dike, xebata xwe, şoxila xwe, xweşikbûna behra Wanê, xweşbûna Wanê bira ji me re behs bike. Kekê me em te nas bike. Bi ser çavan bên. Ez ji we razî be. Rehmet li we be. Navê min Sînan. Kekê Sînan tu ji Wanê yî? Belê ez Wanê me Sînan. Salê te çiqas e? 28 salî me. 28 maşallah. Tu zû da vî îşî dikî kekê Sînan? Belê. Belê. Çend sal e? Çû 15 nêzîkî 15 salan ez vî îşî dikim. Maşallah. Pekî tu xusûsî dişoxilî yoxsa ji belediyê re? Yanî xusûsî jî ez dişoxilim. Belê. Aynî zamanda ez belediyê de jî kaptan im. Kaptan e? Belê hem îşê xwe hem îşê belediyê dike. Belê. Çend sal e tu ji belediyê şaredariyê re tu kaptaniyê dikî? Eva tazeyê sal ez girmişê belediyê. Tu î sal e? Belê tazeyê sal girmişê belediyê. Belê xizmeta we çi ye kekê Sînan? Ji me re behs bike. Xizmeta ya belediya me xwe dijî razî bitin Atif Çiçeklî piştê hatiye Wanê yanî Wan mesela piştê bî başqanê Edremîtê Belê. Zehf yanî tişta zehf degîj bîn. Belê. Xizmeta wî sonsuz e yanî misafirê wextê misafirê derve yê xerîb bêne li em ji wan şerm nakin. Belê. Yanî em her wekî de xizmetê dene wan bene ade bene behra Wanê digerînin. Belê. Belê. Misafirê xwe înşallah em baş tamişê misafirê xwe dikin. Belê. Belê. Wextê em tamişinê wan nekin bêje qebîl nake bêje lazim e hûn baş tamişê misafirê min kin. Ne were. Belê qebîl nake. Başqanê me qebîl Serok şaredariyê qebûl nake. Yani dibê dibê muamela we bira xweş be, bira gera we xweş be, nasdayîna we xweş be. Ne were kekê Sînan. Peki kekê Sînan hûn kê digerînê? Mesela misafirê we kî, mêvanê we kî tê? Mêvanê me ya xelqê liha ye Wanê jî hene tên em gerînin. Yê xerîb jî zehf tên derve tên. Mesela ji kê derê tê kekê Sînan? Mesela Stenbolê, Îzmîrê yanî hema şehrê başqa hemî jî tên. Belê ji duhêla jî tê kekê Sînan? Lebê? Ji dewleta jî tê ji duhêla? Tabi tabi dewletan jî tên. Ne were? Belê dewletan jî tên. Peki memnûn dibin kekê Sînan? Zehf memnûn dibin yanî liba heyî tê te liha jî bêje ez mesela me nezaniya wan wiha xweş e, hinde qeder xweş e, hinde însanî baş in. Welatê me xweş e. Welatê me xweş e, belê zehf xweş e. Welatê me şîrîn e heqeten. Erê welatê me şîrîn e. Tedî gotinekî dibê Şam şekir welat şîrîn tir e. Yanî welatê me şîrîn e yanî. Belê me belê Seyda me welatê me zehf xweş e. Wextê milet jî têne liha miletê xerîb zehf zehf jî me razî Kêfxweş dibe. Kêfxweş dibin. Belê. Begem dikin. Bêjin xwezî em zû zûtir hindik em habîna wan me wan dîbîya belê. Bawer ki me jî vî xweşikbûnê dike kê Sînan mesela ber û berê behrê me jî xweşikbûna wî dî. Digel ev xizmeta ku şaredariya Edremîtê dike û serokî dike em dixwazi li pêşberê temaşevanê xwe jî viya bêjin ji alîkariya wan re û ev xizmeta ku dike û ev xizmeta ku ji me re kir. Alîkarî kir ji bo em ser berhevanê em bi vî teknê digerin. Em teşekura xwe dikin. Em spas dikin Xwedê ji wan razî be. Em dixwazin viya jî em bibêjin. Ev jî gorewa me ye. Kekî Sena Xwedê ji te razî be. Rehmet bidiyê te be. Te alîkarî kir, te hevaltî ji me re kir, te mezûbantî ji me re kir. Em jî mêvanê te bû. Xwedê ji te razî be. Belê temaşevanê hêja gera me li bajarê xweş li ser behra Wanê de berdewam dike. Em ê li ciyê xweş, li Wanê ciyê xweş em ê bigerin, em ê şanî we bidin, hûn jî me bişopînin, kerem kin bi hev re bigerin. Em li Wanê nin, em li Wanedoxyan in. Belkî ji we re navî cuda tê, belkî hûn Kapadoxya zane, Lê belê wanedoxya jî heye. Ji bo kifşa wanedoxya em hatin van derana. Kerem kin em bi hev re bigerin, em wanedoxya xwe bi hevdu re kifş bikin. Belê temaşevanê hêja, me got hatinin kifşa Wanedoqya. Belê, ez dixwazim hingî ji we re behsa vê derê bikim. Wanedoqya belkî hûn pir pê nehesiyanin. Ciyekî eynî wekî Kapedoqya ewilî ji teref Xweda da zinarê wî kevirê spî, kevirê nerm Xweda Eze we Celle xuliqandiye. Ev der, ev der li navçeya Başqaleyê. Li gundê Taxikê yî. Ciyekî di herema Başqale de li bajarê Wanê ev ciyê cuda heye. Lê belê ji teref tarîx û dîrokê jî em kanin ser bipeyivin. Zemanê berê însanê berê di van zinara de di van zinara de cî çêkirine. Em ê gavekî di em ê ji we re şanî bidin. Tê de xanî çêkirinin, tê de mal çêkirinin, ciyê îbadet çêkirinin. Çunkî kevirî wî nerm e, kevirê spî ye. Wek axê em bêjin kolandinin û ji xwe tê de ava kirinin, ji xwe tê de manin. Ciyekî wiha ye, hem dîrokî ye û hem jî ka kewnî ayet e. Em kanin bi çavê çavê kewnî ayetê daha xweştir dibe. Ji me re daha xweş em lê mêze ke. Belê me got cî henin lê de avayî çêkirin, em ê ana ber vî wê herin, em ê wê derê jî bibînin. Kerem bikin em bi hev re herin. Berê temaşevanê ca me got em ev wanedoxiya em dişopînin. Me got em li nav digerin. Ciyê ku me got avayî tê de henin. Ji ber ku me got kevirî wî spî yê nerm e tê de avayî çêkirinin. Me got em wî jî dişopînin. Zinarê ku ez ana li ber im, li pişt min e, hûn jî dibîne deriyê wî heye. Derî heye, derî çêkirinin. Li jor jî ka du heb qulik heye, pacê wan e, tavê dibîne. Ji xwe wexta ku meriv dere hundir wek daîrekî çêkirinin. Eynî bi vî şiklî li pêşberê min jî bi vî sûretê cî henin bi wî hawî çêkirin di dîrokê de di zemanê berê de. Heta ez kanim wiha jî bêjim gelî temaşevan hêja li pişt van zinarê bilind di zinarê spî de dîsa îca şikeftê mezin jî çêkirinin, ava kirinin. Yanî ev der, ev Wanedoqya bi temsîla Kapadokya ku Tirkiye de dibên Kapadokya ez dixwazim viya jî bibêjim carna cînê meşhûr dibin ciyê din ji ber çavê însanê me direvi. Ferqinde nine, ferq nakin, nizanin. Me jî xwest me got li Wanê jî ciyê wiha heye. Wanedoqya jî heye bira temaşevanê me jî zanibe, bira temamê însana jî zanibe. Ev kevir Bi şiklê Kapadokya li vir jî heye, bi şiklê Kapadokya li vir jî ka avayî heye. Belê, em bi hev re temaşeyê xwe bibînin, em wanedoqya xwe bibînin û em li wana xwe ra xweş gera xwe berdewam bikin. Kerem kin em bi hev re bimeşin. Belê dîsa hat dema me, dema çîrokê, çîroka bi hîkmet. Ji xwe me berê gotibû, çîrok jî perçekî ji urf û edetê me, ji çanda me yê. Belê, çîrokê me me gotî bi hîkmet e, bi mana ye. Îro jî li Wanê, vê heftê li Wanê, li ber Gola Arçekê, li ser riya Qelqeliyê em ê ji we re çîroka ku nesîbê însan bi ji kêrê dinyayê be tê, lê ne nesîb be tişkî ji destê însan nayê. Em ê li ser vê nakê, li ser vî gotina ku dibê ku nesîbê tê ji Yemen û Bexdadê, ku ne nesîbê tiştekî nayê ji desta. Em ê li ser vî çîrokê, em ê ji we re behs û qal bikin, em ê ji we re hîkmeta wî bibêjin, em ê mesela wî bibêjin. Kerem kin em mesela xwe bi hev re guhdarî bikin. Dibê di wext û zemanekî, di dewrek û zemanekî de, di wexta zemanê Osmanî de li bajarê Îstenbolê weliyekî xweda hebîyê. Ev welî navî wî Muhemed Efendî bîyê. Jê re digotin Mihemed Efendî. Mihemed Efendî însanekî zahîd, însanekî bi îxlas bîyê. Lê belê xwestinekî wî ji Rebî wî hebîyê. Dilî wî de dikeliya. û digot, Ya Rebbî! Tu çêkirina camiyekî tu têk nesîbê min. Ya Rebbî! Tu têk nesîbê min. Dua wî ev bû, daîmî bi vî dua dikir. Lê belê Rebbî wî, wî bê bersiv, bê cewab nehîşt. Em ê guhdarî bikin ka bersiv çi bû. Mihemed Efendî, Mihemed Efendiyê me nê Îstenbolê ji Rebbê xwe xwast, Rebbî wî ji me got bersiv dayê. Gelo bersiva Rebbî wî çi bû? Însan bi îxlas wexta ku ji Rebbê xwe bixwaze muheqeq Rebbil Alemîn dibihîz û dibîne bersiva meriv dide bi hawakî. Belê, Mihemed Efendî jî ka Rebbil Alemîn wî dua wî bi vî şiklî qebûl kir. Ew dua wî bi xewnê qebûl kir. Hate xewna wî. Jê re gotin, got Mihemed Efendî, ku tu ji bona ku ew dua te qebûl bibe tu camiya xwe çê bike, lazim e, lazim e tu her Bexdadê. Tu her li nava Bexdadê xanekî heye, xanekî mezin e. Tu lê li wê xanê bibe mêvan. Li hewşa xanê Mêwekî tirî heye. Tunê gêşiyekî tirî jê bixû were. Dibê Mihemed Efendî şiyar bû, got, Gelo ev çi xewn e? Ev xewnekî wiha berradayî çêdibe? Wî ji xwe re wer got. Got, Her hal de ne sehîh e. Ev xewna ku ez dibînim ne sehîh e. Wî xewna xwe got nedayê, ehemiyet nedayê. Roj ket navê. Çend roj, çend meh ket navê, Mihemed Efendî dîsa xewn dî. Xewna xwe dîsa dî cêr gotin, Mihemed Efendî, tu nê here Bexdadê, tu nê here xanê, tu ê mêwa tirî bibînê, tu ê ji gêşiyê tirî, tu ê tiriyekî bixwe û were. Gelo ku ecêba rast e, vay cara dudiya ez vî xewnê dibînim. Ji xwe re ket şuphê, got na lo, ev xewn ne rast e. Dîsa guh neda xewna xwe û dev jê berda. Dîsa za zeman, dîsa roj, dîsa meh ket nava wî. Mihemed Efendî dîsa eynî xewn dî. Here Bexdadê, here xanê, goşiyê tirî, tiriyekî jê bixwe were. Got wellahî viya sehîh e. Sê car ez eynî xewn dibînim. Ev xewn ne valayî ye. Û guh da xewnê. Kete riya Bexdadê. Memed Efendî ket riya Bexdadê. Çû Bexdadê ew xan dî û mêwa tirî jî dî li hewşa xanê bû wexta mixurbe. Mihemed Efendiyê me ji xanê daket jêr çû ber mêwa tirî. Ji vê mêwa tiriyê hebekî tirî xwar. Hebekî tirî xwar û vegeriya. Nabê ji xwediyê xanê jî ka di pencerê de di şibakê de lê dinêre. Aqlê wî negirt. Goya ev însana dîn e gelo? Çû ber mêwê û ji gêşiya tirî tirîkî tenê xwar. Meraq kir. Mihemed Efendî wexta hat jor, wexta ku hat ba wî, got tu çi kes î? Aqlê te temam e, ma tu dîn î? Got çima? Got min dî tu çû ber mêwê û ji gêşiya tirî te tirîkî tenê xwar. Sebeba wî çî gelo got. Mihemed Efendî vegeriya got, Sebeba wî heye. Sebeba wî ev e. Min di xewna xwe de min dît ji mir gotin here Bexdadê û here di hewşa xanekî heye di hewşa xanê de mêwa tirî heye gêşikî jê bigire jê hebekî bixwe. Dibê xwediyê xaneyê pê keniya. Got heqeten tu dîni lo. Got çima? Got ma xewna ku min dî te bidiyana gelo te çi bikira? Got ma te çi xewn dîye? Got min xewna xwe dî, got ji min re gotin here Îstenbolê, here filan mehelê, here filan malê mala Mihemed Efendî navî wî. Here. Di hewşa wî de kûpê zêr heyî veşartiyê. Mihemed Efendî dengê xwe nekir, fehm kir, hîkmeta xewna xwe fehm kir. Çima Rebbil Alemîn wî şand Bexdadê? Çima? Sebeba wî fehm kir. Belê, Mihemed Efendî dengê xwe nekir, ji xwediyê xanê re tişkî nego û hemen serê sibê vegeriya Îstenbolê. Vegeriya mala xwe, vegeriya hewşa xwe. Dest pê kir kola. Kola û kûpê xwe nê zêra dî. Dua wî qebûl bibû, Rebî wî îcabet kiribû jê re. Bi hîkmet. Belê. Çunkî nesîb bi tê ji Bexdad û Yemenê, ne nesîbê tişkî nayê ji desta. Mihemed Efendî bû nesîbî wî û zêrê xwe derxist. Bir firot, bi wan zêrana camiyekê çêkir. Dua wî qebûl bibû, ew camî, ew camî ana li Îstenbolê, li Topqapiyê, li Traqya Garajiyê. Belê, li wî garajê camiya Mihemed Efendî bi navdar ew camî, Xwedê jê razî be, Xwedê xêra wî qebûl bike, ew camî heta hebe xêr derz Mihemed Efendî re, dua wî jî qebûl bû. Belê, vê heftê em hatin dawiya çîroka xwe. Çîroka min a ku nesîbê tê ji Bexdad û Yemenê ku ne nesîbê tişkî nayê ji dest da. Ev çîrok jî ka îro me vî heftê li vir qedand, hîkmeta wî jî ka em bev re guhdarî bikin. Berê temaşevanê hêja, em îro jî hatin dema ku em hise ji qisa xwe bigirin. Me behsa Mihemed Efendî kir, me behsa nesîbî wî kir, me behsa duayê wî kir, me behsa qebûlkirina duayê wî kir. Belê, nesîb bi tê ji Bexdad û Yemenê ku ne nesîb e çi jê tu ji desta. Belê bi qewlê Tirkî dibê, Nasîbse gelir Baxdatan Yemenden, Değilse ne gelir elden. Belê, em Misliman, em bawermend in. Em bawer in ku tiştê ku Rebbê me ji me re kirî nesîb, muheqeq bi cî tê. Tiştê ku nekirî nesîb, em pir pê de nekeve. Demekî qismetê me, nesîbê me di wî tiştî de tune em israr nekin, em zêde nexwazin. Tiştekî ku bi xêr be, em ê bixwazin. Rebbê me kiribe nesîb, em ê bigihê miradê xwe. Ew xêra. Em ê naîl bibe, em ê bibin xwediyê wî xêrê. Lê belê însanê ku bawermendiya wî tune be, kêm be, dibê gelo ev tişt çima çênebû, çima wiha bû, şîkayet dike. Carna ew şîkayeta wî dibe sebebê gunekariyê. Ji ber wê yekê daîma gere em bawer bikin, daîma gere em zanibin ku tiştê ku Rebê me ji me re nekirî nesîb, em lê Asê nebin, em ekis nebin, em asî nebin. Tiştê ku bû nesîb ji xwe, wek Mihemed Efendî wê bibe nesîbê me. Ku ne nesîb e, tişkî ji destê kesê nayê. Gelî temaşevanê hêja, ew ez emanetê Xweda dikim û tiştê ku bûbin nesîb Xwedê Teala bi xêr têk nesîbê we. Bimîn xêr û xweşiyê de. Înşallah heftekî di bi çîrokekî daha xweş. Înşallah em ê dîsa pêşberê we bin. Em li Wanê li navçeya Gurpinarê li gundê Xoşapê nin. Tiştekî dîrokî cuda li Xoşapê heye. Çi ye gelo? Qel'a Xoşapê. Meşhûr e. Meşhûrtiya vî qel'ê, cudatiya vî qel'ê çi ye gelo? Heqîqeten wexta ku meriv tê, wexta ku meriv dibîne ku hûn ê jî temaşe bikin, pirî cuda ye. Ez ê ji wer cudatiya wî bi xweşikayî ez ê behs bikim. Belê, cudatiya vî qel'ê ev e gelî temaşevanê hêja. Ev qel'e qismê ewil ji teref Urartuya hatiye avakirin. Ha ev ciyê ku li pişt me. Ev şiklê ku wa cuda çêkirina wî ji teref Urartuya hatiye çêkirin. Piştre qismê dudya tê. Piştre qismê sisya tê. Qismê dudya jî ka ji teref Roma, ehlê Roma, di hêla Roma hatiye avakirin. Qismê dawî ciyê en bilind ji teref Osmanî hatiye avakirin. Em ê ana bimeşin herin qismê ku Roma ava kir em ê her wî qismî, di piştre em ê her en jorî wî em ê her ciyê Osmanî. Kerem kin em bi hev re bimeşin, em her bi hev re bibînin. Kerem kin. Berê temaşevanê hêja me got qel'a Xoşapê bi cudatî hatî avakirin. Me got qismê ewil, qismê dudya, qismê sisiya heye. Qismê ewil me got ji Urartu hatî çêkirin. Em ana hatin qatê dudya. Em li qatê dudya ne. Me got qatê dudya ji teref Roma da hatiye çêkirin, hatiye avakirin. Ji xwe çêkirina wan belî ye. Ku wexta ê Urartu meriv dibîne hawakî ye û çêkirina ku Roma çêkiriye ew jî hawakî ye. Ji xwe hûn dibîne. Îca em ê bimeşin. Em ê bi jor kevin herin qatê sisiya ku Osmanî en jor ava kiribû. Em ê her wî qatê ji bona we bibînin. Em ê bi hev re temaşe bikin. Kerem kin bi hev re herin. Belê temaşevanê hêja em qatekî dî jî derket jor. Qatê en bilind, qandê en jor em ana li wê derê nin en ji xwe hûn li pişt min bedena wî dîwarê wî hûn dibîne. Me goya qismê yek Urartu, qismê du du Roma, ev der jî Osmaniya ava kiriye. Ciyê ku Osmaniya ava jî kiriye qisim qisim e. Ciyê ku koşka lê manin, ciyê ku xanedan lê rûniştînin, pîrekê wan, zarokê wan lê maye, mutfaxê wan heye, tev miteş muşterîkat tê de ye. Belê em ana me goya, em ana li vî qismê sisiya, em li qismê ku me got Osmaniya ava kir, em li wî qismî ne. Belê ev qel'a heqîqeten bi cudatî, bi xweşikbûn hatiye avakirin. Ji xwe xweşikbûna wî, cudatiya wî hûn jî dibînin. Belê, me xwest em gera xwina Wanê bi ciyekî wiha xweş, wa delal em biqedînin. Çunkî wan delal e, wan xweş e, wan şêrîn e. Me xwest em bi hevrabûna xwe li vê derê biqedînin. Em li vê derê xatir ji we bixwazin. Em xatir ji Waniya bixwazin. Birê te baş şevanê hêja. Rêwiyê welat vê hefteyê li Wanê bû, li ciyê wînê xweş, li ciyê wînê dîrokî, li ciyê wînê delal geriya. Heftekî de em ê li bajarekî de, li welatekî de, li ciyekî xweş em ca li pêşberê we bin, lê belê vê hefteyê emanetê xwe dabin xatirê we.